Bismillahirrahmanirrahim. Divê hebû tune bû. Diya yekî mir du heb keçik bûn. Çone ji xwe re pambûa. Divê ke her du keçik têtine biniya gund divê dayem tênin. Divê keçan va ez hatim ez ê avê ji we re bînim. Divê ra dibe jinbav ferxkekî mara têxe sewîlekî spî û sewîlekî reşê kevin ava şevê têxe ewil zemanê ewil ava şevê hebû digotin ava cereyê cera. Ra divê têxe ava têxe yê kevin de û ji keça xwe re tîne divê dayê te çima ev aniye ji min re vê ka yê kevin divê keça min eva hanê kê ez vêga vê kevin e bidime ya keçika jinbavê yê bêje Allah çima sêwî bûn ji wê kê ava kevin ya cerê kevin da min ji te yê nû bixwe bila ya kevin ji te re bî divê keçika sêwî ça wê avê têxe devê xwe ferqkê mara dikevî devê keçikê dibê dibe koxtekoxtayê dibê ne koxe keça mewzilkek bû çû xwarê. Divê diçe xwarêk ev marzikê vê keçikê de mezin dibe, mezin dibe. Êvarê heft birayê hene. Ji birayê dibê û kesekî dibê şivan û ew jî têne malê, hem têne mala, mala axa ya paşayê zemanê ewilî. Yanî xelk çûne bawa. Got divê min ê gelî milet. Kesî dîtiye keç di mala bavê xwe de bi zaro bibe. Got birayê ji serê xwe ditewînin. Got yek dibê me bikujin, yek dibê me şarj bikin, yek dibê me bielqîn, yek dibê me bixenqîn. Got yê piçûk dibê wellay ez xwe xwe nedielqîm, nedixenqîm me dest nadimê de. Ez ê ka ew ka vê xwe hê bikim. Radibe çî bêjim? Bavê dest keça xwe nakujim, ez ê terkeser bikim. Radibe ew zilam bavê keçikê dibe keça min dibê hadê em ê hene qiram, qiram jî zemanê ewilî xelqê dikîre hesîr dixistine bin xwe de. Ji bonî dewşek tune bûn dixistine bin xwe de. Dibê radibe diçe newaleka kûr, kaniyek li dereka kûr li wê newalê de ye keçik dibê bavo ez çiqat hênim. Dibê de keça min here kaniyek di wê a li wê derê ye. Wê avê bixwe were ez ê jî li vir me beriya te naçim. Dibê temam ba. Divê çawa keçik jê hunda dibe dikeve wê newalê babê jî lê dide dev jê berdide û tê. Dibê babo dibê di tê ku ne bab û ne hal dibê babo Xwedê bide xatirê Muhammed esselatu wesselam. Dibê heskekî ma re bikevî piyê te ne zer bibî ne der bibî hekîm luqme çare lê neke ne bi destê min bî. Babo jina te heye heft cara bikevî ber hemla xwe de ne eb me pîrkayî zarok jê re nebe. Babo Xwedê bide xatirê pêxember rezekî te heye omida te li wî rez ye ew rez hişk bibî ne bi destên bî şîn nebe. Dibê kêriyek pezê te heye ew pez tev cotecot mêbînin ne bi destê min bî şîrayê nekevî bedena we heywanan. Got Rebbê alemê çi çawa keçik nifira dike wisa ew nifirê wê jî qebûl dibe. Keçik lê dide tê deqirî meleyekî dibe, dibê seyda dibê ha dibê Xwedê û pêxember te razî tu cilê xwe li xwe kî cilê xwe bêxînî ez ê xwe meletî girê bidim te kes bi rê ve nediye dibê wila hal û meselê extiyarekî ev e ser filan kaniyê kaniya wî jî dibê bavo kaniya te jî heye Xwedê bike ew kanî der nebe ne bi destê min be. Dibê ba radibe mele cilê xwe lê dike, destek cilê meletiyê li xwe dike, tête ser wê kanê ku zarezar û qareqara bavê li ber erşê Xwedê disekine. Selam ayve de dibê selam alê aleykum selam dibê filan kes seyda tu çî di heqê min de dibêjî ava hal û mesela ev ewancê te vatine serê me nizam sebebê çi ye. Hestiyekî ma ra ketiye piyê min ne zer dibe ne der dibe hekîm liqme jî çare lê naka. Û hal û meselê pîreka min ev e û rezê min ev e û mesela heywanê min ev e ev weka te vatîye serê min. Ha. Dibê baş e apo keçeka te hebû. Ev keça te çi bû jê? Dibê deyneka kula min kûr e û dûr e deyneka. Ha. Dibêje ez li hestiyê piyê te dernim, tê çî bidî min? Dibê xîret ne tê de tu çi bivê tê bidime te. Dibê ça derziyê dide bin piyê wê dibê Bismîllahirrahmanirrahîm hestiyê mara ji piyê bavê xwe dertîne û tifa xwe lê dide Xwedayê Teala jê re dike şefa. Tê te malê dibê deka qurek av de me dibê ax ne av tune ne ev heftiyek ava me çikiyaye gundî jî avê nadine me. Dibê destê xwe li avê de dibê qum izinillah dibe min şêna avê av dertê. Dibê tê çî bidî min? Dibê de ka wela rezê min hişk bû, dibê ûşek tirî bide min. Dibê bi Xwedê ve ûş tirî rezê min de hişk bû, dê ka rebe me ne navê. Dibê dêmek ev keçika ha jî salih e. Pif dike nava vê rezê, ev rez her mêwê tu dikarî barê kera jê tirî bar bikî. Dibê de kam hene mala me tu weliyekî Xwedê ji mela re dibêje, ji wê keçikê re dibêje nizane ku keça wî ya. Dibê diçe êvarê eynî wê êvarê jinik dikeve ber hemla xwe de. Jinik dikeve ber hemla xwe, dibê çima jina te vê zare zarê dike, dibê heft care be tixtorek û hekîmek çare lê nakan. Dibê ez mele me, ez herime balê yanî ne gune ya nazara tixtora ne heram e. Dibê dihere. Diçe balê Xwedayê Teala serdestê wî ke kaydî Xwedê çî dê zarok ayê çêdibe. Dibê va heywanê te qarqar û zardar a li ber erşê Xwedê sekinî. Tu dibê çî dibê wela hal û meselê heywanê min jî ev e. Dibê ka here neqira filaya yekî bîne cînarê xwe bîne were dibê Seyda ne ez xwe şîr bedena wan de tune. Dibê de ka here bîne were diçe tîne. Dibê wî pazî doşe wê neqirê tujû şîr jî dike çîroka ne min diye ne hûn bawer kin. Dibê radibe karika barde ber pazê wê di karikî barde berê ev karik tev jê têr dixwin û neqira xwe jî tujî şîr dike. Dibê êvarê mele şîva xwe dixwin, ka çiyê jî şîvê ji mele re çêdike. Dibê Xwedê ji te razî bî derdê xwe bêje, derdê te zehf bê derman e. Kayek keçeka te ya xame hebû, kayek keça te. Dibê bira dey neke seyda kula min dûr e nû neke. Dibê jinbav dîsa dibêje, dibê pa seyda rûyê min ji te reş bî, Kes ji mala bavê xwe de bi zaro bî wela bir terkayê kir çû. Dibê ya ne te bi çavê xwe dî, dibê gelî milet we teva dî. We dî ne, we nedî zikê mezin bû dibê wela meriyê lê tiştê di xeyba Xwedê de min jê bêguman im. Ha. Dibêjî yanî tu son dixwî ku yanî hemla wê ji xelqê bû. Dibê wela ji niza yanî pane ew hemla hebû ji dêmek ji xelqê ye. Hema hêdîka serê mar de tîne serê mar hilkiriye xistike kûrka xwe de serê mar hildike dibê aş te re marê ku min ew jî kiriye haş te re. Ez keça te me hal û mesele me. Dibê bi dînê dinyayê gelî milet birayê dike dibê gelî milet tev kine gazî herkî barek darik be pejik bîn. Dibê barek pejikê hişk tînin tanakek don lê dikin û agir badine jinkê dişewitîne. Çîroka min çûye nav deviya rehmet dê û bavê me hemiya. Ji bo xatirê mele ke öğretmenê Hülya ez pîrkayê me min mekteb nexwendiye ez vê çîrokê çîrokê zemanê ewilin ne hûn min diye ne hûn jî bawer bikin. Navê çîrokê jî dibê keçkeka sêwiya.